xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Ez Xalis Misewer im berî anha me bernameya Şoreşên Kurda me pêşkêşî we kirin. Şoreşê me em gihan dawiya wan. Anha em ê bernameyek di ji we re pêşkêş bikin û ew jî dewlet û mîrnişînên Kurdan e. Em ê dewleta yekemîn em dest pê bikin, dewleta rewadî ya kurdî. Ev dewleta herî kemtir e di dema îslamê de ev dewleta kurdî çêbûye. Dewleta rewadî navê vê dewletê ji eşîra rewadî hatiye. Ew eşîra rewadî yanî ew jî ji êla Hezbanî ye, Hedbanî ye, Hezbanî. Ew êla gi Selaheddîn el Eyûbî jê ye. Eşîrak ew êlek pir mezin e, ev rewadî jî ji wê êlê ye. Ya ev dikaribê rewadî û dikaribê rewendî. Wateya rewadî çî bi kurdî, çima navê rewadî û li ku çêbûye? Rewadî bi kurdî yanî koçer. Bi erebî dibê rihel, koçer in yanî. Evana koçer bûn. Rewadî rêwî bûn, tim rêwî in yanî. Di çûn cîkê heta cîkê rewadî. Ew jî li kû de ev dewlet çêbû? Sala 1957 de dûm kiriye hetanê 1071 de. Ev şeklekî fermî wilo dûm kiriye. Di li Ezerbeycanê Erzerbaycanê ev dewlet hatiye lidarxistin. Paytexta wê Tebrîz bû. Tebrîz bajarekî ana jî li Ezerbeycan e. Ezerbeycan jî em ê vê malûmê zêde belkî em bêjin. Ezerbeycan jî na ji ku hatî Ezerbeycan? Ezerbeycan ser navê Sersalarek î kurdî hatiye. Qaidekî kurdî ku navê wê navê wî Etroban bû. Etroban yanî qaidê Skender Mekdûnî bû. Alî Skender Mekdûnî kir yanî jêr yanî qencî pê kir. Ew kir serok li ser vê dewletê, Ezerbeycan. Navê Etrobatîn bû ev Etrobatîn. Etrobatîn ser navê wî Ezerbeycan hatiye. Ser divê em zanibin ev Ezerbeycan ser navê qaidekî Kurd qaidê Iskender Mekdûnî bû ser navî hatiye. Navî ne Ezerbeycan bû vê dawê giran bû ser navê van kesê vê de kirin Ezerbeycan. Navî Etrobatîn Etrobatîn Ezerbeycan ser navî hatiye. Yanî evaya dewletek serbixwe bû. Ev dewleta rewadî dewleta kurdî serbixwe bû ne di bin çengê kesî de bû. Ana dibêjin hinek dibêjin kurda dewlet çê nekirine serbixwe. Bera bixwînin dewleta rewadî bê çawa serbixwe bû. Dewleta rewadî. Kê ev dewlet damezrand? Ê yekemî ev dewlet damezrand navî Mihemed kurê Hisên Hisênê Rewadî Kurdî bû. Mihemed, Muhammed, kurê Hisênê Rewadî Kurdî. Erebî dibê Muhammed bin Hisên el-Rewadî el-Kurdî. Ev vî ev dewlet çêkir ew serokê yekemîn bû di vê dewletê de. Ev jî ji ji êla Selaheddîn Eyûbî bû. Nefsa êla Selaheddîn Eyûbî ev Muhammedê Rewadî ji wê êlê bû. Rewadî, Rewadî êla Selaheddînê Eyûbî bû, gelkî bi deng bû, nav bi deng bû. Bajarê li vê dewletê ê sereke hebûn, sisiyê sereke, di bajar gelek hebûn, sisiyê sereke, Tebrîz, ev paytext bû, paytexta dewletê bû, Meraxe û Erdebîl. Ev her sî bajarê bi deng bûn, mezin bûn, di vê dewletê de bûn, gelekî navûdeng bûn. Heta ana jî ev nefsa van bajara hene. Ji 1500 û 1057 de heta ana berî wê jî ev bajar hebûn. Yanî wê çaxê ev dewleta rewadî kurdî ev bajarana li pêş xistin. Ev pêş xistin û gelekî hiştin xweş bibû, mezin bibû, xwe lê birexibûn, lê mala xwe lê çêkin û bên lê bisekinin, bibin riştimanê vî dewletê. Me got heta 1071 vê dewletê em ê dana bên dewam kir. Kê ev dewlet da erdê berî gem bêjin tiştê vê dewletê dibû nebû kê çi kir? Tirkê Selcoqî. Tirkê Selcoqî ev dewlet dan erdê. Ev erebî bi Selacîqe. Tirkê Selcoqî hatin cîkî derve hatin, hatin ev dewlet zoriya wan birin, ev dewleta kurdî tune bû. Yanî îhtîlal kirin. Di nav ê gelekî navûdeng yanî qaidê serkêşiyê navûdeng di vê dewletê yek jêr digot Deysem kurê Brahîmê Kurdî. Deysem kurê Brahîmê Kurdî ev di vê dewletê di gelkî bi navûdeng û pişt Mihemed bin Hisên Mihemed kurê Hisênê Rewadî ew hat Ew ev dewletaya gelekî bêtir li pêş xist û kir gelekî bihêz bi. Sala 929 di Deysem ev dewlet hukum kiriye. Qaidin di vê dewletê di gelekî navûdeng hebû yek di navî Merzîban bû. Merzîban Ev Merzîban gelekî qaidekî bi nav û deng bû. Ev dewlet gelekî hukum kir. Ana em ê bên di çaxê Merzîban de çaxê Merzîban de ew kelîmak farsî ye taban Rûsa êrîşî dewleta Rewadî kir. Êrîşî dewleta Rewadî kir bi wehşiyet, bi hovane, bi hovîtî êrîşî dewleta Rewadî kirin. Û zarok kuştin û jin kuştin û ixtiyar kuştin û zilam kuştin hetanî sewal û heywan ji wan nefretî. Her tişt heta xanî xera kirin. Yanî hovîtiya wir û kaş kwî de tê. Çima heqê çî ji kurda aciz bûn rûs wê çaxê. Û tê çima xelkê zaroka bikujî tê çima jina bikujî tê çima çi Te hat te ev dewlet tehtîlar kir tiştê pere mere tiştê te zêr mêr te birin birin tê çima xelkê bikujin. Yanî tim xelkê kurd kuştine. Xelkê kurd kuştine û kurda li ber xwe dayî. Kurd kurd ne ki ne bêkêr bûn. Kurd bi kêr bûn lê hêza ki dihat wan tim ji wan bêştir bû. Hevdû nedigirtin kurda. Wê çaxê heta na hevdû nagirin. Ge hevdû gotibana wê çaxê Rûsan nikarîbû li bikira. Yanî dîsa em ê ana bên bê çawa Rûs derxistin ji welatê xwe, dewleta Rewadî derxistin. Merzîban gava Rûsî ketin dewleta wî, Merzîban gelekî zîrek bû. Yekîtiya Kurda çêkir, Kurd anîn, Ermenî anîn û nizam Ereb jî hebûn anîn, ev miletê dora xwe anîn bes exleban Kurd cêşek Kurdî çêkir û ji nişka di êrîşê Rûsa kir. 30,000 esker da hev leşker. Êrîşê Rûsa kir. Rûsa çi kiribû, çawa kiribû ew wana gişt avêtin ji Kurdistan dewleta Rewadî avêtin û yanî toret serê wan dibû gelek hatin kuştin, gelek jî giş jê reviyan û li pişt xwe jî kurmanc dibêjin nenerîn. Heqa Merzîban heqa qaidekî mezin bû, zanîbû şer bikira. Rûs xurt bûn, Rûs xurt bûn gelekî xuyayê pîlanê xwe danîn û dostê xwe çêkirin û êrîşî Rûsa kir, 30,000 esker Rûsî ji wir derxistin. Hinek tenê ji Rûsya filitîn, hinek hindik. Ew jî çûn keleha şehristanê, tê de asê bûn. Lê vê dawê Merziban wî û waliyê Mûsilê şer kirin. Navê wî Ruknuddewle bû. Ruknuddewle xuyayê dijmaniya wî çawa bi Kurdan re hebû, hiqeşî tima bû ku erdê Kurdan jî ji wan bistîne. Waliyê Mûsilê bû. Şer kirin, Mirzîban hêsîr kir. Hêsîrtî ket destê Ruknuddewle. Ew kir keleha Semîrem, Semîrem ew Semîram, kelehek li wê derê hebû nêzîkî Mûsilê. Ew kir wê kelehê de. Hêsîr kir. Di sê zarok hînî mezin hebûn, Custan û Brahîm û Nasir. Weh Sozan jî hebû, ew birayê wî bû. Divê wîna ji hepsê derxin ki karibin. Lê me'elesef Merzîban wefat kir sala 900. 1956 de. Berî wefat bibe efwan îro xirkan tê. Kir hukum gobera ji birayê min Weh Sozan re bi. Weh Sozan. Weh Sozan ev navê birayê wî bû. Cistan û birê wî Nasir evana hinekî ne gelkî bi dilê wan bû ku Weh Sozan bibe reîs. Yek hebû ew jî xurt bû gelekî qaidek bû. Yanî alîkar bûm bar re. Kunya wî şermezin bû. Zîvan di sala 956 a de wefat kir. Wê çaxê Îbrahîm, Îbrahîmê Salar Îbrahîm kurê wî bû, reviya çû Ermênya. Çû Ermênya li wê de xwe da hev, gelekî xwe da bi eskerek ji xwe re çêkir û vegeriya welatê xwe. Dîsakê Ezirbêcan kir destê xwe. Îbrahîm nayê Mirzîban kir destê xwe Ezirbêcan. Wê çaxê Ruknuddewle waliyê Mûsilê alî wî kir. Bû alî wî. Lê ev Îbrahîm kurê Mirzîban wefat kir. Kes nizane bê çilo wefat kir. Dîtin cîkî giva mirî ye, wek ereb dibêjin fî zurûfin gamîda. Kê ew kuşt, xeniqandin, ji erdanê çilo kirin em nizanin. Heta ana kes nizane bê çima Îbrahîm hat kuştin ew mir. Kê dewsa wî girt? Kurê wî Rawîdî. Rawîdî hebû kurê wî bew jî hatîbû. Dewsa wî girt. Piştre Wehsozan dewsa wî girt. Wehsozanê Didwa. Wehsozanê Didwa kî ye? Di sala 1038 de qebîla Ğuz a Tirk in, ew jî yek jê dora dewleta Ğuznewî ji wan çêbû. Van qebîla Ğuz, êla Ğuz gelekî şeris bûn. Tirk şeris bûn. Êrîşî Meraxe kirin. Meraxe me got bajarek ji ê dewleta Rewadî ye. Gelkî giring bû. Kê alî Kurda kir? Kê alî Wehsozanê Kurdî kir? Jêr dibê Ebîlhîca Rebîbid-Dewle. Ev jî Ebîlheca Rebîbid-Dewle navê bi erebî wilo ye. Ew jî hetbanî bû, ji hetbaniya bû. Yanî alî Kurda kir û himber van xuza sekinî. Lê çawa kir xwe ji xuza xelas kir Wehsozan. Wehsozan Memlan, kurê Memlan. Memlan bi kurdî wê çaxê digot ji Mihemed re digotin Memlan. Wekanan bê Mamed, Memo, ew wan digot Memlan. Wehsozan, kurê Memlan, wîna bi xapandin xiz ji welatê xwe derxistin. Çawa kir? Wan wek Muhammed Elî Paşa gava li Misrê Memalîk kuştin, ewî jî serokê Xuza giş ezimandin cem xwe, ezîmat çêkir got daweta me heye, werin hûn giş mezûm in. Ew kirin xanîkî di xwarin ji wan re anî, di wî xanî de ewana giş kuştin. Xwe serokê wan gişa xelas kir. Di vir de xwe reviyan, xwe ji wan xelas kir. Lê Wehsozan ew wilo li wan kir. Wehsozan dû re çi kir? Dî Tirk hatine na yanî Tirk bi xurtayî ketin Kurdistanê. Ketin dewleta Rewadî wan de re. Navê serokê wan Sultan Ertugrul bû. Sultan Ertugrul ketin meraxe di Sultan Ertugrul Wehsozan mecbûr bû gi xwe ji wan re hinkî deyne gi dewleta wî mehû nekin. Ketin dewleta Rewadî. Piştî ew ketin dewleta Rewadî kî hat? Mîrekî Kurda pir jê hatî hat navî Ehmedîl. Ehmedîl. Ew kî ye? Ew kurê Îbrahîm, kurê Wehşozanê Rewadî Kurdî bû. Ew Îbrahîmê ku me got hat mir, Wehşozan jî piştî wî wefat kir. Ehmedîl ket dewsa wî de. Ehmedîl gelekî ew jî bi aliyê leşkerî de xurt bû. Ke Meraxe bû paytexta wî, Meraxe kir paytext ji xwe re. Sala 1272 a mîladî, 624 a hicrî. Bû şirîk ji împaratorê Rûmê re, ew berê ji tirkan re digot Rûm. Bû şirîkê Mihemed kurê Melikşah û elaqatê wî bi Rûmê jî xweş bûn. Evaya Ehmedîl bû şirîk hukum kirin bi Siltan Siltan Mihemed kurê Melikşah Ew de bi Azerbaycanê hukum kirin û bi Roma jî li gelkî mitefiq bû, ew şirîkê Roma bû, Rom, Rom, dewleta Romê. Cem ev Ehmedîl pişt re xîlaf ket nav wan û Roma de û ev ev ê bêjin Selîbî hatibûn, xîlaf ket orta wî û Melekê Qudsê Coslîn. Şerê hevdû kirin, got ez ê ez ê biparêzim, ez ê Qudsê biparêzim. Xuyayê hinka ji wan hinka ji wan li Qudsê ew jî şirîkê hukmê Qudsê bûn, merivê kur Ehmedîl kurd bûn. Got ez ê welatê xwe biparêzim ji Rûmê. Dihat Azerbaycan dîsa vegeriya di Meraxê de çû li Meraxê li Azerbaycan û li Azerbaycanê geriya ki qewetek mezin ji xwe re çêke. Qewetekê çêke û êrîşî Coslîn bike hakimê Qudsê û cê bistîne Qudsê. Lê me'elesef çû Bexdadê tenişta Melekê Bexdadê hakimê Bexdadê Toxtekîn, Toxtekîn ev ji tirk bû, tenişta wî rûniştî bû, sê zilama êrîşî wî kirin bi xincera, bi kêra, dibêjin Xwedê giravî ev hersî zilam batinî bûn, îsmaîlî bûn. Îsmaîlî ev ê xelk dikuştin, îxtiyalat dikirin. Dibêje ew li tenişta wî melekî kuştin. Ehmedî bi vî şiklî hat kuştin. Heyfa wî mêrxasê gi gelekî mêrxas, gelekî zîrek, gelekî karîbû planê eskerî daniyana. Lê me'lesef di tenîşta wî Toxtekîn melekê tirkî de yek ji milûkê tirka hat kuştin. Mero şik dikeve çiro tenîşta wî dê bê kuştin. Yanî îhtîmal heye em bêjin belkî wî lê elimandibin. Xwecevê kurmanc xelas kir. Toxtekîn yanî dostê hevdû bûn. Tenişta wî rûniştî bû hat kuştin. Merol vêna şik dikeve. Di vir de kî hat dewsa Ehmedîl? Aq Sinqer el Ehmedîlî. Aq Sinqerê Ehmedîlî. Navê wan hûn dinerin tirkî ne. Yanî wê çaxê ê gi navê tirkan li xwe dikir. Wek du dihat hesêb in û ev kesa yanî medenî ye, hedarî ne, yanî xwe wilo dihatin naskirin, navê tirkan xwe dikirin. Evîna Aq Sinqer, Aq bi tirkî yanî spî, gewr, Aq Sinqer, Sinqerê gewr, îmarata ew mîrnişîna Meraxe hukum kir. Piştî wefata û kuştina bavê wî. Çawa bû di vir de hakimê Mûsilê û hakimê Mûsilê û hinek di kesin di yanî Melek Mesûd meselen û birayê wî Siltan Mehmûd di nav van de nakokî çêbû. Di vir de Qasim bi dewle hebû. Ew jî vê dayê bû hakimê Mûsilê. Qasimüddewle cêşek, leşkerek cem xwe şand gihere destê xwe deynî ser meraxa ku Kurda ji wê de qut bike. Kes ji pê wî di wir de tune bi ne Kurd û ne Siltan Mehmûd û ne Qasimüddewle. Di vir de kî kî nakokî bi wan re çêkir, Siltan Tuxril qebûl nekir. Wîna got ez qebûl nakim kes destê xwe deynî ser meraxê ji pê min. Êrîşî wan kir. Piştî şerekî mezin karîbû Ax Sinqir û êgir destê xwe danîn ser meraxê jî zora wan bibe, ew ket meraxa di. Di vir de Ax Sinqir çûn cem Siltanê Bexdad, Siltanê Bexdadê û got divê ez hûn alî min kin ez vegerim Meraxe, ez welatê xwe bernadim. Bi rastî jî karîbû vegerim Meraxe, ew kesê di jê derxistin lê meelesef hat kuştin. Kê ew kuşt? Hineka ew kuşt dibêjin ket Hemedanê dijî. Û yanî belkî destê kê tê hebe, Tuxril tê hebe, destê wezîrekî, wezîrî wî tê hebe, kî bi ewana kuştin ji ber xwe dan alî. Kî ket dewsa Ax Sinqerê Ehmedîlî, Ax Sinqerê Didwa. Ev kurê Ax Sinqerê ewil e. Kurê Ehmedîl. Axsinqerê didwa, kurê Axsinqerê ewil, yekem, kurê Ehmedîl ket dewsa bavê xwe de. Lê di dewa wî de kesekî xerîb, biyanî, navî Ezbêg bû, Ezbeg, Ezbeg, hat ket bajarê Merax û ji gişa stend. Xwe binere çawa yek ji yekî distîne. Meraxe gelekî giring bû. Tirk tên ji Kurda distînin, ê Bexdadê ê xelîfe tê ji ji Tirka distîne, Kurd dîsa dirin distîne a vî şiklî. Izbêk ew jî kesekî biyanî bû ket bajarê Meraxe. Di vir de Aqsinqerê dua qebûl nekir, nepejirand ev ketina wî di meraxa de got ez ê şer bikim. Xwe giyand di Aqsinqer sulhek di orta xwe wî çêkir. Sulhek di nav xwe çêkir. Navê wî na Ildekez, Ildekez, Ildekez eva eva ev jî kesekî ecnebî bû. Ew wî jî ya çavî li meraxe bû, ket ew jî ket meraxe. Silhek çêkirin nav xwe de derket vê dawê şere. Lê kê dijî êrîşî meraxe kir? Behlewan kurê Êlkêdis. Beh Pêlewan kurê Elkidis ew wî jî hat êrîşî Meraxe kir. Ser Meraxe şer tim elatûl hebû. La lê ewaya di êrîşa xwe de feşilî. Pêlewan kurê Elkidis nikarîbû Meraxe bistîne, Kurd tê di xurt bûn. Ev Ax Sinqer ê didwa ew jî wefat kir. Wefat kir Ax Sinqer. Şer çêbû di wir de. Axsinqerê Sisya û birayê wî Qutlix, Qutlx, navê tirkan e, Qutlix, şer di nav wan çêbû lê pêlewan kurê Êlkêdiz ket nav wan de ji bo ku vî şerî bisekinîne. Her du birayê hev kurda şerê hev kirin, Sinqerê Sisya û Qutlx. Qetlix, şerê hev kirin, ev ket ortayan di şer sekinan. Hukm da di hukm da nevî newî da her du kurê Ax Sinqerê didwa ku navê yekî Elaeddîn bû û ê di Rukuniddewle bû. Ku hukm ne ji te re û ne ji ê di re ne ji Qetlix re û ne ji te re hukm da Elaeddîn Kurê Ax Sinqerê didwa. Elaeddîn û Rukneddewle navan e yanî perçe kir dewlet. Van ev kurê Ehmedîl, kurê Sinqer hukum kirin Meraxe heta 30 salî. Di vir de kî de hebû munafisê wan? Mîrê Erbîlê navî Muzaffer Kokbirî ev jî yekî tirk bû gerek dixwest şerê Elaeddîn bike lê silhek dor dixe xwe çêkirin. Elaeddîn kurê Ax Sinqerê dua û Muzaffer Kokberî di nav xwe de silhek çêkirin. Lê Kokberî piştî silh çêbû xweşî di nav wan çêbû sehebî derket Got min navê Muzaffereddîn Kokberî derket. Lê kî hat şerê Elaeddîn kir ê kurdî? Yekî tirk bû navîna Ay Toxmiş. Ay Toxmiş şerê Elaeddîn kir û jê re ket meraxa de û jê re tenazula kir. Meraxa xurt bûn. Ew wê çaxê tirk gelekî şervan bûn û gelekî xurt bûn. Lê vê dawiyê Ilkidiz ew Ilkiner hinek cêr dibêjin dewleta Ehmedîl, zarokê Ehmedîl û mumtelekatê wî giş destê xwe danî ser û heta ket kelehek bi nav û deng, ew keleh jî kir cê hukmê xwe, navê wê kelehê Rûbindiz yanî keleh bû. Dû re. Dûray Celaleddîn Şah jineke kurdî mahr kir. Navê wê Hewawad e, navê ecêb e. Hewawad ew ew wê ji dêra gişa hukm kir, ket meraxe di û jinek jêhatî bû, hukm kir ji zilama bêtir jêhatî bû. Yanî di dema wê de gelekî xweşî çêbû dewleta Rewadî de. Gelekî xweşkî çêbû, şer betal bûn, xelk ticaretê şixulîn, xwendin, fikirîn, dibistan vekirin, her tiştê dewletê tê disa esas bû. Bi kêr zewicî Celaleddîn Şah. Û ketin qel'a keleha Robindiz. Di vê de dîsa dewleta Rewadî şer jê qut nebû. Dîsa vê dawiyê piştî vê îzdîhara xweşik çêbû piştî niza çi kesna ew jî giş di vir de tirk bûn. Ê qaidê mintiqeyê ê cêşê hebûn, cêşê wan hebûn, bajarê wan hebûn, dewletê wan hebûn. Dîsa Sergêjî çêkirin ji dewleta Rewadî re, ji ji jinka Kurd re Hewawat û Celaleddîn Şah re. Vir di şerekî gelekî dijwar çêbû. Ewan dixwest ku dewleta Rewadî ji binî hilînin van kesê biyanî, lê Celaleddîn Şah û Hewawat gelekî Tesmîmek pê musammim bûn, wek dibêjin bi hêrs bûn, gelekî dikarîbûn dewleta xwe biparêzin. Yanî demeke gelekî dirêj berevaniya dewleta xwe kirin. Çima dewleta wî gelekî xweş bû, xelk gelek ketibûn vê dewletê, ketibûn bajarê vê dewletê, bûbûn alîkar ji Kurdan re, Ew Kurda elaqatê wan bi wan xweş bû. Van kesa jî ke alî Kurda dikir. Di vir de demek hat gi Kurd nema karin hiqesî şer bikin. Zeîf bûn. Kî dihat û şerek Kurda dikir. Hiqesî Ezerbeycan dihat xuyakirin gi hiqesî giring bû. Xêratê wê hebûn, cihê wê stratejîk bû. Yanî êgî seytara ser Ezerbaycanê bikira karîbûn ew dewletê dora xwe şer bi wan re bikin, karîbûn wan dagir bikin, karîbûn wana bistînin, karîbûn dewleta xwe fire bikin. Cihekî pir stratejîk bû Ezerbaycan û heta ana jî Ezerbaycan di tarîxê de marûf e. Lê çawa ev dewlet çû di vir de ev jin ev jina kurd gi hukum kir ev ev melekê dawî bû ji dewleta Rewadî. Hakimê dawî bû. Hakimdara dawî bû ji dewleta Rewadî. Di dema wê de dewleta Rewadî ket û nema rabû. Dagirkera ew girt dewlet. girt û artêşa xwe anî lê bela kirin û Kurd jê wek ana çawa Efrînê Kurd jê tehcîr kir yek deng ji xwe tanî dengî wî digirtin ya wê berdanayê ya wê bikuştanayê ya wê erdê wî jî bistendana nema karîbû tişkî bike dewleta di vir de dewleta Kurdî a Rewadî di sala 1054 a de ser destê Selcoqiya ket. Ez Selacîqê ereb dibêjin. Rexmê inu gava ket jî ew Kurd derkê re neketin. Karîbûn hineka mîrekên wan hebûn yanî serkêşê wan hebûn yê Kurda karîbûn Eleqatê xwe bi Selacîqe re, bi Selcuqiya re xweş bikirin kî. Erê dewleta wan destê xwe danî ser lê. Selacîqe kirin. Ji bo wilo Selacîqe guh da wan û ew mereke mişterek bû, hevbeş bû di orta Kurda û Selcuqiya de. Ji Kurda re hate ê gi pir cêşa pir a Kurda bû, a gi dest hilanîn a Kurda bû, Kurda ew Romê şikenandin. Ev yanî şerekî dijwar gelekî bi dengê di tarîxê de şerê Melas Kerd. Hinek bê Melas Kurd. Melas Kurd 1071 ev berra Romê de ji wir de û Rom nema hat wê de û Tirk seracî qeç wê de dewleta xwe fireh kirin gihan heta hidûdê Ewropa. We li vir em gihan dawiya vê xelekê belê guhdar û xweşevîstê Hêja bînerê xweşevîst em giyan dawiya vê xeleqê ta xelekeke din û dewletek din ya kurdî di xêr û xweşiyê de bimînin.